Anaha ew rewşa ku li Tirkiyeyê dimeşe, rewşa ku di navbera Tirkiye û Kurdan dimeşe, ji bo me feyzekî pir mezin e. Yani ji xwe em vê xebat û karê xwe, karên festîvalê ji vê pêvajoyê hêz digirin van kara dikin. Ji xwe anaha ev pêvajiyekî bi vê avayî li Tirkiyeyê dest pê nekiriba, ez ne bawerim bi hêzekî wisa mezin bûye. Ji xwe wek hûn jî zanin qayyum wê hebûna. Em ê jî wekû bi piştgiriya gel li go ji bo ku bi ser xwe bimînin, me îşanoya xwe bikira, berdewam bikira. Lê xebatên vê avayê mezin û navneteweyî bi rastî jî hêza xwe ji pêvajoya aştiyê digire. Em wê wek hêvî ji xwe re dibînin. Em dibêjin ku ana hêviyekî li Tirkiyeyê navbera Kurd û Tirkan da hatiye avakirin û em hêvî dikin ku ev derbasê asteke nû bibe, pêş bikeve û em ê dît heya niha me banga aşitiyê dikir, êdî em tema aşitiyê bibînin. Yani em gelek demeke li bendê ne, yani gelek gav tên avêtin, em bêjin ji aliyê Kurdan ve tên avêtin, an jî siyaseta Tirkiye wek seknekî destnîşan dike, seknekî erînî destnîşan dike. Lê wek wê jî got, dibe ev sekna erînî veguhere makezagona. Yani ji ber ku ev ku veguhere qanûna û li gorî van qanûna ku em bêjin rewşekî nû ava bibe, wê demê meriv dikare bibêje ku ha li vê derê rewşekî asayî heye, êdî baweriyekî mezin jî were, gel wê jiyana xwe yê normal yê asayî wê berdewam bike, li gorî wî kar û xebatê xwe bike bi awayekî aşitane, aşiyane.